Navenda Nûçeyan ya Ronahî TV dema xweş be bînerên hêja bûyerên ku di nava rojê de qewimîn em ê ji we re di nûçeyên dawiya rojê de pêşkêş bikin. Şervanên Qesedê çeteyên DAIŞ'ê di quncikeke Baxozê de asê kirine û li aliyeke din jî sivîlan rizgar dikin. Şervanên Qesedê jinekî Êzdî û 14 zarokên din jî ji destê çeteyên DAIŞ'ê rizgar kirin. Her wiha şervanan ne tenê sivîlan rizgar dikin lê belê hevalên xwe yên dîlgirtî yên ji destê çeteyên DAIŞ'ê rizgar dikin. Kêliya şervanê hatî rizgarkirin ya bi dîtina destpêkê ya malbata xwe re êdî gotinan jî bêwate dike. Şervanên Qesedê qonaxa dawî ya têkbirina DAIŞ'ê li Baxûzê didomînin. Li kêleka wê jî sivîl û şervanên xwe ji destê DAIŞ'ê rizgar dikin. Beriya niha jî şervanan bi sedan jin û zarokên Êzidî yên ji Şengalê ji berîka dawî ya çeteyên DAIŞ'ê rizgar kirin. Vê carê jî şervanan jineke Êzidî û 14 zarok ji destê çeteyan rizgar kirin. Jina Êzidî ya bi navê Nadiya Berekat Qasim a 38 salî ye, ji Şengalê ye û pê re 14 zarok hatin rizgarkirin. Şervanên Qesedê dê Nadiya û 14 zarokan radestî mala Êzidiyên a herêma Cizîrê bikin. Li aliyekî din jî şervan ji bo rizgarkirina hevrêyên xwe ji destê DAIŞ'ê di nava têkoşînê de ne. Herî dawî hêzên taybet ên Qesedê bi çalakiyeke bi bandor pênc şervanên hêzên erka xwe parastinê ku ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve hatibûn girtin, rizgar kirin. Li gorî çavkaniyên ji herêmê wê di demeke nêz de navên wan werin eşkerekirin. Şervanekî Qesedê Mihemed Xalid El Himêdî ji aliyê tîmên taybet ve ji Baxuzê hatibû rizgarkirin. Şervanê Qesedê li mala xwe ya Tebqayê bi şahî û keyfxweşî hat pêşwazîkirin. Dîmenê keyfxweşiya dayika Şervanê Qesedê gotinan bê wate dihêle. يا قلبي يا حبيبي يا وليدي. يلا الحمد لله. لا الحمد لله طلعت الحمد لله رب العالمين الحمد لله. ابويا ابويا. الحمد لله. Ev çend roj in bi hezaran çeteyên DAIŞ'ê tevî malbatên xwe xwe radestê şervanên Qesedê kirin. Çeteyên derketine dibêjin ew li ser banga serçeteyên xwe ji Baxozê derketine. Piraniya çeteyên xwe radest kirine jî çeteyên biyanî ne. Ev yek careke din fikara gelo çete vê carê çi pilan dikin derdixin pêş. Piştî ku şervanên Qesedê, Dewleta Îslamî û çeteyên DAIŞ'ê têk birin, yek li peyekê berê xwe didin herêma bi ewle û xwe radestî Qesedê dikin. Îro jî derdora 10,000 sivîlan berê xwe da vê herêmê û xwe radest kirin. Li gorî agahiyan hejmareke sivîlan heya niha bi biryarên ku li wir de li cem çeteyên DAIŞ'ê bimînin. Şeş roj in şer nesekiniye. Biryardariya şervanên Qesedê DAIŞ'ê têk dibe. Çare tenê ew e, an wê werin kuştin û xewna xîlafetê pê re were binaxkirin an jî wê xwe radest bikin. Ne yek û ne jî du, bi hezaran xwe davêjin bextê şervanan. Çete ji şikandin û têkbirina xwe li ber şervanan li xwe mikur nayên. Jina DAIŞ'î ya Iraqê diyar dike ku li ser daxwaza emîr xwe radest kirine. Em bi biryara emîrê DAIŞ'ê derketin û me xwe radest kir, ne biryara wî ba em dernediketin. قبل داعش؟ والله لا كنا نصلي ولا كنا شيء ابدا ما كنا نعرف الدين كنا مسلمين بالاسم إيه، صرنا نصلي ونصوم وكل شيء. حزين لانه هاي النهايه؟ حزين؟ مالي حزين. لماذا اتيت الى هنا؟ هجرة إلى هجرة. للدين الإسلامي؟ نعم. من أي مدينة من فرنسا أنت؟ باريس. باريس. Pîvanên mirovî û exlaqî li cem van şervanan bi ser her tiştî de ye. Lewra fermandarê Qesedê teqez dike ku. Ewlehiya sivîlan esas e. Aliyekî şer me dayî sekirandir hetanî em vê sivîlên dendar de jiyan dikin em van xelas bikin. Ew hemle dewam e hetanî hemû sivîlên dendar de derdikevin derve. Ji xwe zaten piştî wê sûrecê heger çeteyên DAIŞ'ê bixwazin xwe teslîm bikin helbete em ê wan pêşwazî bikin an bi aliyekî ehlaqî însanî nêzî wan bibin. Heger nexwazibin em mecbûr in weke fermandarî û şervanên Qesedê em biçin biryarekî eskerî û bi wan re şer bikin. Ji yekî Adarê şervanan operasyona dawî ya têkbirina DAIŞ'ê dest pê kirin. Şervan bi biryar in DAIŞ'ê bi temamî têk bibin. Piştî daxwaza Kongresê Donald Trump biryar da ku hêzên wan wê li Sûriyeyê bimînin. Ev yek di wextekê de tê ku behsa avakirina hêzeke ji bo parastina aştiyê tê kirin. Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê ragihand ku wê Amerîka jî beşek ji vê hêzê be. Piştî nêzî du mehan ji biryara Serokê Amerîka Donald Trump a vekişîna hêzên Amerîkî ji Sûriyê, heman Trump ragihand ku ew mabûna hêzên wan li Sûrî qebûl dikin. Trump nameyek ji Kongresa Amerîkî re şand û tê de mabûna hêzên wan ji bo peydakirina aramiyê û rêgirtina li pêşiya vegera DAIŞ'ê li Sûrî destek kir. Ev name piştî ku hejmareke ji endamên Kongresê 22 Sibatê daxwazek ji bo betalkirina biryara vekişîna hêzên xwe ji Trump re rê kiribû pêk hat. Tûreya medyayê ya NBC ya Amerîkî kopyayek ji nameya Trump belav kir û ev tişt di nameyê de tê gotin. Tam weke we, em hewl didin parastina hemû destkeftiyên li Sûriyê hatine bidestxistin mîna DAIŞ nema vegere, rê li pêşiya Îranê li Sûrî bigirin û bidestxistina encameke baş ji bo berjewendiyên Amerîka di Cinêvê de misoger bikin. Têkildarî daxwaza endamên Kongresê ya betalkirina biryara vekişînê jî Trump wiha dibêje, Ez teqez daxwaza we erê dikim. Tedbîrên têkildarî wê jî ketine meriyetê. Beriya niha jî Berdevka Qesra Spî Sara Sanders teqez kiribû ku piştî rizgarkirina tevahiya xaka herêmê ji DAIŞ'ê wê hejmareke hêzên Amerîkî li Sûrî bimînin. Di heman çarçoveyê de jî Berdevkê Wezareta Karê Derve ya Amerîka Robert Baldino da zanîn ku wê hêzên Amerîkî jî beşekî hêza cihêreng ya bi armanca pêşîgirtina vegera DAIŞ'ê û piştgiriya aramiya herêmê were avakirin be. Baldino bêyî ku navê dewletên beşdarî vê hêzê bibin eşkere bike, diyar kir ku danûstandin di navbera Amerîka û hevkarên wê têkildarî siberoja herêmê de didomin. Ev yek jî piştî ku Seroka Meclisa Rêveber a MSD'ê Îlham Ehmed ji televizyona me re gotibû ku hêza girêdayî koalisyonê ya li vir ava bibe ji bo parastina aramî û aştiyê ye. Niha jî xebateke navdewletî ji bo avakirina vê hêzê tê kirin da ku li ser sînor were belavkirin. Hêjayî bibîrxistinê ye ku şervanên Qesedê li dijî DAIŞ'ê şer dikin û dawiya hebûna çekdarî ya DAIŞ'ê nêzîk dibe. Lê belê bîrdozî û şaneyên razayî yên DAIŞ'ê metirsiyeke mezin in. Bi îradeyeke xurt û moraleke bilind Hevseroka KCD'ê Leyla Guven çalakiya xwe di roja 119 de didomîne. Destekdayîn û piştgiriya bi çalakiya Guven û çalakiyên din yên di girtîgehan de her ku diçe xurttir dibe. Her wiha çalakiyên girtiyan yên ku di girtîgehên dewleta Tirk ya dagirker de jî bi biryardarî dewam dike. Berxwedana Hevseroka KCD û Parlamentera HDP'ê ya Colemêrgê Leyla Guven bi armanca rakirina tecrîda li ser Rêber Ocalan heştê Mijdara 2018 li Zindana Amedê dest bi çalakiya greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger kir. Guven 119 roj in tevî hemû astengiyan jî bi biryardarî û baweriyeke xurt li ber xwe dide. Di roja 118 de Wezareta Tenduristiyê ji bo Guven bijîşkek şand mala wê Lê Guven kontrola bijîşk careke din red kir. Tevî çalakiya Leyla Guven, çalakiya girtiyên berxwedêr yên di zindanan de jî didome. Çalakiya koma girtiyên destpêkê ku şazdehê Kanûnê dest pê kir, 81 roj in dewam dike. Di yekê Adarê de jî li tevahiya girtîgehan girtiyên siyasî dest bi greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger kirin. Di sê Adarê de jî Parlamentera HDP'ê ya Amedê Dersim Dag û pênc endamên HDP'ê ketin grevê. Destekdayîna bi çalakiyên greva birçîbûnê re jî dewam dikin. Welatiyên Tirkiyê yên Suryanî, Elewî û Laz jî destnîşan kirin ku çalakiya Leyla Guven rêyeke ronî li ber gelên Tirkiyê vedike û gotin, Berxwedana çalakgerên di greva birçîbûnê de berxwedana me ye. Jinên ku kampanya îmzeyan dane destpêkirin, bi slogana Em deng didin Leylayê, em jiyanê diparêzin, kampanya haştega Em bibin dengê Leyla dane destpêkirin. Meclisa Ciwanên HDP'ê yên Wanê jî pankarta wêneyê Leyla Guven û nivîsa Bijî berxwedana zindanan dalqandin. Ciwanan bi armanca balê bikişînin ser çalakiya Leyla Guven û girtiyan. ev pankart daliqandin. Bi heman armancê li ser dîwarên Seyhanê nivîsên Bijî berxwedana zindanan, Deng bide berxwedanê, Kilîta aştiyê Îmralî ye û Tecrîdê bişkîne, faşîzmê parçe bike hatin nivîsandin. Li Başûrê Kurdistanê jî greva birçîbûnê yên li dijî tecrîda giran ya li ser Rêber Ocalan dewam dike. Tevî rewşa çalakgeran ne baş e jî lê dîsa Nasir Yaz di roja xwe ya 106an û çalakiya Fadila Tok jî di roja 46an de bi biryardarî dewam dike. Hevserokê Nûnertiya HDP'ê yê li Hewlêrê Abid Dîke dibêje heta ku tecrîd hebe wê çalakiyên wan jî dewam bikin. Li Başûrê Kurdistanê grevên birçîbûnê li dijî tecrîda li ser Rêber Ocalan dewam dikin. Greva birçîbûnê ya li Nûnertiya Hewlêrê di roja 106an de ji aliyê koma 55an ve hate dewrgirtin. Rewşa endamê Meclisa HDP'ê Nasir Yegiz ku 106 roj in di greva birçîbûnê ya bê dem û bê dorvegir de ye, xerabtir bûye û êdî di meş û dîtinê de gelek zehmetiyan dikişîne. Nasir Yegiz tevî rewşa wî ya tenduristiyê giran e jî lê dîsa bi israr çalakiya xwe didomîne. Hevserokê Nûnertiya HDP'ê ya Hewlêrê Abid Îka di dema dewirgirtinê de axivî. Yanî çi bibe bila bibe va çalakiyên birçîbûnê heta encama neyê girtin Rojên pêşiya me de pêwîstî bi em ji hemû çemê beşdarî bikine. Yanî vê divê gelê me li zanebûna vê de bi. Li her çar beşê Kurdistanê, li Ewropa, li Tirkiyê êdî vê hêjmarê ê bigihî dehhezaran ji ber ku dewleta Tirkiye li nava neçariyekê de jiyan dike. Dewleta Tirkiye xetimiye li aliyê bi her awayî aliyê aborî, ê siyasî êrişê ew qe li ser Kurdistan, li ser gelê Kurd, li ser rêxistina me, li ser HDP hemû destketiyên Kurda dike. Ew qas tengasiyê jiyan dike esle akp Erdogan. Ev nîşana wê ne. Çalakiya li Wargeha Mexmûrê jî ji aliyê Koma 27an ve dewr hate girtin. Şêniyên wargehê jî piştgiriya xwe bi çalakgeran re tînin ziman. Li ser navê Koma 26an Hawar Gaberî axivî. Xelkê welatê me dagir kiriye, serokê me tecrîd kirine û em dixwazin welatê xwe de bi serokê xwe re azad jiyan bibin. Tiştek ji vê xwezayîtir tinîne. Tişta em dixwazin tenê ev e. Û bedelê wê çi dibe bila bibe, rêbazê çalakiyê çi dibe bila bibe û dijmin çi qas giran were ser me bila were ser me, em ê bi ser bikevin û di welatê xwe de bi serokê xwe re azad jiyan bibin. Bê serok jiyan nabe. Berxwedana endama Meclisa Eştar a Wargeha Mexmûrê Fadîla Tok ya bê dem û bê dorveger ku di bîstê çileyê de dest pê kiribû di roja 46emîn de ye. Çalakiya greva birçîbûnê ya li bajarê Silêmaniyê di roja 83an de ye. Çalakî bi koma 42yemîn a ji çar kesan her yek ji beşekî Kurdistanê ye didome. Li ser navê koma 42yemîn Kemal Omer armanc û giringiya grevên birçîbûnê nirxand û got, Ev tecrîd ne tenê li ser Rêber Apo ye, li ser her çar beşên Kurdistanê ye. Em dixwazin bi vî awayî yekgirtina gelê Kurd ya li dijî tecrîdê nîşan bidin. Rêberê bo serwekî gelî serwekî neteweyî man Serwek Apo ew goşegîreyê ke li ser Serwek Apo ye lêre wanê sira û rêze gênîn bo tewawî mirovayetî peyamîşman ewe ye tewawî roşnbîran, çalakewanî medenî, mamostayanî. Çalakiya greva birçîbûnê ya 14 Kurdistaniyên li Strasbourga Fransa û Îmam Şîşya li Galeriya Brîtanyayê di roja xwe ya heştî de ye çalakgerên Strasbourgê ji bo heştê Adarê peyam dan û bang kirin ku wê rojê her kes dakevin qadan. Çalakiya greva birçîbûnê ya 14 Kurdistaniyên li Strasbourga Fransayê û Îmam Şîş ê ku li Galar a Brîtanyayê jî di roja heştê de didome. Berxwedêran ji bo heştê Adarê ev peyam dan, Li ser esasê têkoşîna Sara em heştê Adarê li hemû jinan pîroz dikin. Bi têketina heştê Adarê divê ev berxwedan bi ser bikeve. Divê heştê Adara sala 2019 ji bo hemû jinan û mirovahiyê bibe roja azadiyê. Berxwedana 125 jinên ku ji bo xwedî derketina li keda xwe li Amerîkayê hatibûn qetilkirin, bi berxwedana jina Kurd a Rojava, Zindan û Ewropayê gihiştiye qonaxeke nû. Çalakger Yuksel Koç jî heştê Adarê li mirovahiyê pîroz kir û wiha got, Eger îro Tevgera Azadî û Şoreşa Kurdistanê gihiştibe merheleyekê ev bi têkoşîna jinan pêk hatiye. Berxwedana me ya îro li dijî tecrîdê dîsa ji aliyê jin bi pêşengiya hevrê Leyla Guven dest pê kiriye. Parçeyek ji vê berxwedanê azadiya Rêber Apo û parçeyek din a girîng jî azadiya jinê ye. Berxwedêran bi gotina Jin jiyana azadî peyama xwe bi dawî kirin. Li hember bêdengî û xemsariya hikûmeta Alman a Merkel, malbatên berxwedanê li Strasbourgê li ber avahiya Serokwezaretîya Alman a li paytexta Berlînê dest bi çalakiya nobetê ya sê rojan kirin. Li aliyekî din Parlamentera Êlihê ya HDP'ê Feleknaz Uca û namzetên hevşaredariyê yên bajaroka Îkîkopruyê û Rêveberiya Bajar a Êlihê ya DBP'ê serdana malbata çalakgerê Strasbourgê Denîz Surgut kirin. Surgut bi riya telefonê ev peyam da. Hilbijartin parçeyek ji berxwedanê ye, serfiraziya hilbijartina xwecihî wê berxwedanê geştir bike. Çiqas zext hebe jî divê mirov li vîna HDP'ê ango gelê xwe xwedî derkeve. Divê qeyûm ji Kurdistanê bên avêtin, ev meseleya rûmetê ye. Serkeftina di hilbijartinê de wê li dijî faşîzmê bibe nîşaneya helwesteke xurt. Her wiha berxwedana Sultan Yigit û Şivan Axoxlo ya li paytexta Avusturya Viyanayê di roja Sûsisyan, Yusuf Îba li bajarê Toronto yê Kanadayê roja 53yan, Husên Yildiz û Hasbî Çakicî li bajarê Den Haag ê Holandayê jî di roja 48an de didome. Bi nêzîkbûna cejna heştê Adarê Roja Jinan ya Cîhanî li gelek deverên Bakur û Rojhilatê Sûriyê rêze çalakiyên cor be cor hatin lidarxistin. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Ji cejna heştê Adarê re Roja Jinan a Cîhanî tenê du roj man. Di vê çarçoveyê de jî li gelek cihan li Bakur û Rojhilatê Sûrî çalakiyên cor be cor tên lidarxistin. Buroya Jin a Şaredariya Gel a Dêrikê di çarçoveya rêza çalakiyên heştê Adarê de baxçeyeke zarokan bi navê Roj vekir. Endamên saziyên sivîl Kongra Star, malbatên şehîdan û Şaredariya Gel beşdarî merasîmê bûn. Li Tebqayê jî bi heman armancê şandeyek ji Rêveberiya Jin a Tebqayê serdana Hêzên Ewlekariya Hundirîn, YPJ, Mala Birîndaran û Meclisa Zagonsaz, Sazî û buroyên Rêveberiya Sivîl a Tebqayê kirin. مقاومتنا مقاومة ما نقدر كمان نبارك لكل نساء العالم ولرفيقاتهم خاصة على هالمناسبة وعلى حضورهم معنا نتمنى لهم الخير. Li Reqayê bi boneya heştê Adarê jinên ku endamên Desteya Dadê ya Reqayê ne daxuyanî dan. Di daxuyaniyê de heştê Adarê li hemû jinan hat pîrozkirin, her wiha bêdengiya navdewletî ya ji şideta li ser jinan hat şermezarkirin û banga jiyaneke azad û wekhev hat kirin. Bi heman mebestê Komîteya Perwerde û Fêrkirinê ya Dêra Zorê hejmarek mamosteyên Dêra Zorê xelat kirin. Komîteyê 110 mamoste ji ber kedên wan di warê perwerdehiyê de xelat kir. Beşdarên komxebata li Minbicê teqez kirin yekbûna xaka Sûriyeyê ji rêgezên sereke yên çareseriyê ye û bêyî derketina hêzên dagirker ji Sûriyeyê çareserî ne pêkan e. Partiya Pêşeroj ya Sûriyeyê şaxa Minbicê bi slogana Armanca me yek e, çarenûsa me yek e, pêşeroja me yek e komxebatek li Minbicê li dar xist. Di komxebatê de nêrîna Partiya Pêşeroj ya Sûriyeyê ji bo çareserkirina aloziya Sûriyeyê hat nîqaşkirin. Di komxebatê de bi dehan nûnerên partiyên siyasî yên Sûriyeyê, rûspiyên êlên Minbicê û gundewarên wê, endamên komîte û saziyên girêdayî Rêveberiya Sivîl a Demokratîk a bajarê Minbic û gundewarên wê amade bûn. Beşdarên komxebatê teqezî li ser yekîtiya pêkhateyên gelê Sûriyê û derketina hêzên dagirker li Sûriyeyê hemfikir bûn. Di piraniya nîqaşan de hate gotin, yekbûna xaka Sûriyeyê ji rêgezên çareseriyê ye, çareserî bêyî derketina hêzên dagirkeriyê ji Sûriyeyê ne pêkan e. Xebatên HDP'ê yên ji bo hilbijartina xwecihî ya 31 Adarê bê navber dewam dike. Hevserokên HDP'ê ev şeş roj in bê navber li bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê mitîngan li dar dixin. Hevserokan gotin 31 Adarê wê gel îradeya xwe hilbijêre. Ji bo hilbijartina herêmî HDP bernameyek tîr û tije deyînaye pîşiya xwe. Li bajarên Malatya, Qers, Betlîs û Çewlîk xebatên hilbijartinê hebûn. Tora hilbijartinê ya Hevseroka Giştî ya HDP'ê Pervîn Buldan ku di yekê Adarê de li Cizîrê dest pê kir di roja şeşemîn de ye. Pervîn Buldan îro li Erdîşê bû. Buldan di destpêka axaftina xwe de diyar kir ku xelkê Wanê bi kelejanek mezin li benda 31 Adarê ye û got, Ev du roj in li Wanê me. Li her deverê heman coş û kelejan heye. Wan keleha me ye û wê tu demê ev keleha me nekeve xwarê. Gelê Erdîşê di her hilbijartinê de dîrok nivîsandiye û wê di 31 Adarê de jî dîrokê binivîse. Buldan û şandeya pêre piştî Erdîşê çûn rêya Armûşê. Hevserokê Giştî yê HDP'ê Sezai Temellî û şandeya pêre piştî hevdîtina li Tatwanê derbasî navçeya Norşînê ya Betlîsê bûn. Ji bo tirsandina gel jî polîs li her kolanê hatibûn bicihkirin. Li ber biroya hilbijartinê bi sedan kom bûn û li ber stranan govend gerandin. Polîsan li vir xwe li coşa HDP'yan negirtin û du ciwan binçav kirin. Temelî û şandeya pêre piştre ji bo hevdîtina bi gel re çûn Betlîsê. Temelî li Betlîsê bal kişande ser êrîşên li ser HDP'ê û got, Kurd û muxalifên AKP'ê wê bi ti deverekî ve neçin. Hemû gelên Tirkiyê wê 31 Adarê bersiveke xweş bidin Erdogan. Her wiha Partiya Demokratîk a Gelan HDP ji bo hevşaredariya navçeya Pasor a Amedê Emîn Ay namzet nîşan da. Li aliyeke din li taxa Berçem a girêdayî navçeya Qoser a Mêrdînê piştî ku heft zarok tevlî pîrozbahiya vekirina Biroya Hilbijartinê ya Partiya Demokratîk a Gelan HDP bû hatin binçavkirin. Hate ragihandin ku zarokên ku temenê wan navbera 12-16 salî li Midûriyeta Emniyetê hatin girtin. Nîşaneyên nakokiyên di navbera Tirkiye û Amerîkayê de êdî dîsa diyar dibin. Ev yek ji ji lîreyê Tirkiye bi taybetî bi nirxbûna xwe li hemberî dolarê Amerîkî dide der. Ev yek piştî biryara Donald Trump a sekinandina hin asankariyên aborî ji bo Tirkiye û Hindistanê pêk hatiye. Çavdêrên siyasî ji vê zexta Amerîkayê bi mijara kirîna fuzeyên S-400 yên Rûsyeyê ve girê dide. Dewletên Yekbûyên Amerîka di vê demê de careke din zextên aborî li Tirkiyê dike. Herî dawî Serokê Amerîka Donald Trump derbeyeke din li bazirganiya derve û aboriya Tirkiyê xist. Ev yek bi riya sekinandina hin hêsankariya bazirganî ji bo Tirkiyê û Hindê ku sûdên mezin jê werdigirtin pêk hat. Tevî ku Trump hincetên weke fonên welatiyan zêde bûye, rêjeya feqîrtiyê nemaye û derfirotinên wê zêde bûne dibêje jî, lê belê xuya ye ku bi mebesta lewazkirina aboriya Tirkiyê ev biryar daye. Ev taybetmendiyên aborî dihişt ku madeyên dewletên feqîr bi awayekî hêsan derbasî bazarên Amerîkayê bibin. Tebaxa 2018 Bîroya Nûnerê Bazirganiya Amerîka gotibû, ji ber ku Tirkiye rastî zextên aboriyê hatiye, hêjayî derbasî çarçoveya dewletên ku sûdê ji taybetmendiyê aborî digirin bibe. Ji xwe wê çaxê Amerîka ku girtina Keşe Bronson dikir bihane, gelek zextên aborî li Tirkiyê dikir. Piştî biryara dawî ya Trump careke din dolar li hemberî lîreya Tirkî bilind bû. Di halê hazir de her dolarekî Amerîkî 5.38 lîreyên Tirkî dike. Çavdêrên rewşê aboriya Tirkiyê bi siyaseta Erdogan a şaş ve girê didin û bi taybet dispêrin israra wî ya kirîna sîstema fuzeyên S-400 ji Rûsyayê. Têkildarî mijarê Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê diyar kir ku Tirkiye ji bo kirîna fuzeyên S-400 gav neavêtine. Lê belê wê ev yek Amerîka neçar bihêle ku beşdarbûna Tirkiyê di bernameya balafirên F-35 de di ber çavan re derbas bike. Berdevkê Wezaretê Robert Baldino destnîşan kir ku wê ev gava Tirkiyê bihêle em careke din beşdarbûna Tirkiyê ji bernameya F-35 re binirxînin û wê ev yek gefê li firotina çekan ji Tirkiyê re bike. Li aliyê din jî fermandarê hêzên Amerîkî li Ewropayê General Curtis Scaparrotti du bijarte dan pêşiya Tirkiyê, ew jî ya kirîna S-400 yan jî F-35 e. Scaparrotti teqez kir ku eger Tirkiye di kirîna fuzeyan de bi israr be, wê Amerîka balafirên xwe yên pêşketî ango F-35 nefiroşê û got, Divê Tirkiye kirîna fuzeyên ji Rûsya careke din di ber çavan re derbas bike. Yan jî wê balafir û sîstemên leşkerî yên Amerîka yên din ji dest bide. Ji ber ku S-400 li ser F-35 gefek e. Hêjayî bibîrxistinê ye ku kanûna 2018 Amerîka firotina fuzeyên Patriot ji bo Tirkiyê bi sê milyar û 500 milyonî erê kiribû. Bi vê yekê eşkere dibe ku krîza aborî di navbera Amerîka û Tirkiyeyê de kûr e û pisporên aboriyê dibînin ku wê aboriya Tirkiyê di salên bê de xerabtir bibe. Fermandarê Giştî yê Wezareta Pêşmergeyan Cebar Yawer daxwaz ji Parlamentoya Iraqê û Wezareta Derve ya Iraqê kir ku li ser pêşiya êrişên dewleta Tirkiyeyê yên li ser xaka Başûrê Kurdistanê bigire. Cebar Yawer di dema beşdarbûna şeşemîn çavpêkewtina li Zanîngeha Amerîka ya li Silêmaniyê de civîneke çapemeniyê li dar xist. Yawer got, Parastina asmanî û sinûrên Iraq û Herêma Başûrê Kurdistanê jî di nav de peywendî bi hikûmeta Iraqê ve heye. Hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê ji aliyê yasayî ve ne dikare gilî bike ne jî dikare tu mudaxileyeke li ser vê mijarê bike. Her wiha Yawer bang li Parlamentoya Iraqê û Wezareta Derve ya Iraqê kir ku biriya diyalogê li gel hikûmeta Tirkiyê li hev bikin û dawî li êrişên artêşa Tirkiyê yên li ser deverên sinûr yên Herêma Başûrê Kurdistanê bînin. Cebar Yawer derbarê rewşa pêşmergeyên ku di şerî li dijî çeteyên DAIŞ'ê de winda bûyîn de jî got, Heya niha li cem me navê 45 kesên winda hatine tomarkirin. Lêgerîn û lêkolîna wan kesan wê winda hîna li Iraq û her wiha li Sûriyeyê dewam dike. Parlamentoya Yekîtiya Ewropayê nameyek ji Serokê PDK'ê Mesûd Barzanî û Serokwezîrê Herêma Başûrê Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî re şand. Di nameyê de daxwaz hate kirin ku rojnameger Şêrwan Şêrwanî û kesên li gel de hatine girtin demildest werin berdan. Çalakvanê mafê mirovan yê Rêkxistina Hevdeyî Sibatê Rêgez Kemal got, Ez hatim agahdarkirin ku Parlamentoyê Yekîtiya Ewropa bi fermî nameyeke ku tê de rexne li Mesûd Barzanî û Nêçîrvan Barzanî kiriye ji wan re şandiye. Şêrwan Şêrwanî weke rojnamegereke lêkolînvan kar ji bo rêkxistina Hevdeyî Sibatê di derbarê mafê mirovan de kiriye. Tevî karê rojnamegerê Şêrwan aktîvîsteke ji bo rêkxistineke kar dike ku ew rêkxistin dustora wê ji aliyê hikûmeta herêmê ve hatiye dayîn. Pêwîst e demildest Şêrwan Şêrwanî û hevalên wî werin azadkirin. Ev tişta ku hatî kirin binpêkirinek ya mafê mirovan e. Komeleya Mafê Mirovan ya Kurdistanê diyar kir ku tenê di meha Sibatê de li Rojhilatê Kurdistanê du kolber hatine kuştin û 12 jî birîndar bûn. Komeleya Mafê Mirovan a Kurdistanê rapora xwe ya meha Sibatê têkildarî bûyerên kuştin, xwekuştin, binçavkirinê de weşand. Li gorî danên komeleyê di meha Sibatê de li Rojhilatê Kurdistanê ji aliyê hêzên Îranê ve du kolber hatine kuştin û 12 jî hatine birîndarkirin. Her wiha li gorî raporê şeş kesan xwe kuştine sê ji wan jî jin in. Her wiha du jin û du zelam jî hatine kuştin. Ji ber teqîna mayînan jî sê kes bûne qurbanî. Belê bînerên hêja nûçeyên me yên dawiya rojê jî li vir bi dawî dibin û em dibêjin heta sibe careke din bi nûçeyên nû em li pêşiya we bin. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.